Belê şerê li Eyn Îsayê em derbasî Kobanê dibin. Ferhad Baqir, parêzer û çavdêrê siyasî ji Kobanê li gel min e. Dem baş kekê Ferhad. Kek Ferhad yanî gefek, metirsiyekî mezin ku li ser Eyn Îsa û derdora Eyn Îsayê heye. Tirkiye bi hêza xwe her wiha çekdarên ku bi ser ve ne êrîşî Eyn Îsa dike. Stratejiya Tirkiye ya girtina Eyn Îseyê û bilindkirina vê aloziyê tu çawa dinirxînê kekê Ferhad? Ew bi xwe di vê demê de ev êrîşiya yanî ne tê wateya ku stratejiya Tirkiyeyê yanî bêhtirî ku tê stratejiya Rûsya ku dixwaze bandora xwe bîtir li herêma Şerqî Furat bike û mifsalekî esasî ya Eyn Îsa ji ber Eyn Îsa xalek gelekî girîng e di navenda Sûrî de ew rojhilat rojavayê Sûrî bi hev diva girê dide ew rêka petrolê û rêka hemû bazigan û aboriya Sûriya pê ve girêdayî dixwaze bêhtir bandora xwe li ser cografya Sûrî û bi taybet li Şerqî Furat bike wê di vir de Çi îstixdam bike, çi di dest wî de heyî, tevî îtîfaqat di navbera Rûsya û Tirkiye û Amerîka de hene ku ev şera raweste. Ew Tirkiye diheridîne ji bo şurûtê xwe li ser Qesedê û hêzên herêmê ferz bike ji bo di pêşerojê de ez di wê baweriyê de me wê dosya Sûrî gişkî were ser maseyî û dixwaze ew bêhtir rola xwe hebe. Ji ber wî awî dextê li Qesedê dike ku Eyn Îsa teslîmî rejîmê û ew xalên eskerî Rûsî bike û bi carekê Qesed jê derkeve. Ji ber wî awî Tirkiye tehrîd dike û ew çekdarên ku bi Tirkiye ve girê dayî êrîşî xwe bi ser Eyn Îsa ve dajon. Lê ez dibêjim tewqît û û hêzên heyî û û yanî cîyosîyesîyen di vê demê bi tehdîd de wê Tirkiye nikabe Eyn Îsa dest xwe xwe wê ne her tiştê Rûsya jî dixwaze bibe. Her di wê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim kekê Ferhad nuha tu diyar dike ku senaryoyek heye, bernameyek heye di navbeyna Rûsya û Tirkiye de bo ku Qesede derbikeve, ew derbikeve bin kontrola rejîma Sûriyeyê de. Lê li aliyê din bereyê hêzên hevpeymanan heye, raya giştî ya cîhanî heye. Gelo bi dîse dê bê qebûlkirin? Bi rastî tadeyek, zilmek, zordariyek wisa li Rojavayê Kurdistanê li bajarokê Eyn Îsayê bê kirin û hêzên hevpeymanan bêdeng be. Li gor baweriya te ev yek tê çaverêkirin? Yanî ev yek bixabin yanî bi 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 dilekî şikestî em dibêjin dirûtiyak dewlî heyî, dirûtiyak ji hêzên dewlî giştî heyî û bi taybet Rûsî wekû hêzek sereke di herêmê de. Mixabin yanî ji bo berjewendiyên xwe yên stratejî li ser hesabê mafê mirovan, li ser hesabê jiyana xelkê li vê cografyê ji bo ku ecindatê xwe pêk bînin yanî û ewna di vê demê tehdîden de îstixdal dikin ew navbera di teslîm û îstîlama rêveberiya Amerîka nî yanî Tirkiye mutewecise cidden bi îstîlama Biden ji ji Koşka Spî re ew terequb dike û di vê tewqîtê de cest nava dike û dika Heya kîjan dereceyê wê li ber bisekine, heya kîjan dereceyê wê çira kes pê vêkê ku ew ya pêş de here. Lê ez ne bi vê bawerî de me ji ber Makêns do li vê derê bû, li bakurê Sûriya bû û ez ne di wê baweriyê de me wê Amerîka li wê dereceyê durûtiyê bike û rê bide Amerîka an Rûsya ku dikanibe Eyn Îsa bi dest xwe xwe ji ber Eyn Îsa mesela gelek girîng e gava ku hêza ku Eyn Îsa bi dest xwe xwe Reqa bi dest xwe xwe û û û herêma Kobanê bi dest xwe xwe Sûriya bi di ciya dike yanî em di hindir lewhak ciyosiyasî gelek mueqed û di vê demê de memnûa ey teref ti gavan pêş de ew paş de here heyanî te dî Ew kilîta wê dosya coxrafiya Rojhilata Navîn bi giştî û bi taybet a Bakur Rojhilatê Sûriya sereke wê ji Amerîka be yanî. Û Rûsya jî dixwaze di vê tewqîtê de tawîma nîzama Sûrî bike, bandora wê bîtir bike, ji yanî ji alê derbas bike, dixwaze rejîmê bîne bi quwet bike ji bo ecindatê xwe li ser Qesed û Bakur Rojhilatê Sûriya ferz bike û ew dixwaze Kurd li vê herêmê tenê bi îdarat mehellî besît û ew teslîm bibin ji îradeya Rûsî û rejîmê re. Kekê Ferhad niha Rûsya Li gel Hesede rêkeftinekî wê heye. Li gora wê rêkeftinê ku Tirkiye jî rêkeftin li gel Rûsyeyê kiriye. Bes Eyn Îsa derdikeve derveyî çerçoveya vê rêkeftina ku di navbêna wan de hatiye kirin ku mafê Tirkiye tune ye di rastiyê de ku bikaribe êrîşî Eyn Îsayê derdora Eyn Îsayê bike. Nuha yanî tu wekî welatekî mezin îmzeyê tavêjê bin rêkeftinekê niha wateya wê îmzeya te. Sekna te wekî welatekî mezin çiqas qîmetê wê heye, çiqas nirxê wê heye gava ku tu wekî welatekî wekî Rûsya wisa tev digere? Bi rastî wekî min gotî mixabin yanî sed mixabin ino Rûsya ev siyaseta mumarese dike û bi û bi Tirkiya re. Heyî Tirkiya dijmantiya xwe ji Kurda re dibê ku li ser heyvê bin ez ê herim şerê wan li ser heyvê bikim. Û wekî ku te bêli kirîyî jî yanî ev herêm ne ne tê dayî ne di guftugo dayî ne di nîqaşan dayî Û Tirkiya ma ma Emn el Qewmî Tirkî li Eyn Îsayî baş e ku herê Eyn Îsa jî wê bê Emn el Qewmî Tirkî çû Reqa yanî. Mixabin Rûsya vê siyaseta durû dimeşîne ji bo ecindatê xwe ferz bike û ev jî vedigere ew siyaseta ku Amerîka li herêmê dimeşand ew siyaseta ku ne zelal bûn û hetanî vê gavê mixabin Siyaseta ku di dema Trump serokê Amerîka bû li liva wan di herêma me de ne zelal bû ka çi dixwazin ji Sûriya, ka çi dixwazin ji Rojhilata Navîn, ka wê ji Sûriya çi bikin yanî ka Kekê Ferhad niha pirsekî gelekî girîng heye. Ev senaryoya çend dewletan ya ku li hemberî Eyn Îseyê got tê lîstin heye. Got di vê senaryoyê de gava ku mirov li wî wêneyî temaşe dike, Rûsya, Tirkiye, çekdarên ku bi Tirkiyeyê ve girêdayî ne her wiha rejîma Sûriye dibîne beramberî Qesede, beramberî Eyn Îsayê. Sekna Kurd divê gerek çi bê? Niha di raya giştî ya Kurd de fikrek heye, ramanek heye dibêje ger yekrêziyeke Kurdî çêbibe, Dikarê rê li ber van tiştan bigire, sekna Kurd bi quwet dibe. Dîtina te çi ye birêz Ferhad Baqir? Ev ev pirs gelekî girîng bû birader. Bi rastî ev êrîşa îro çêdibe yek ji encamê nelihevhatina Kurdî yî. Yek ji encamê ku ev yekrêziya Kurdî bi derengî ket û bi ser neket. Yek ji encamê ku em nikanin hêzên me yî siyasî, Tevgera mê Kurdî tabloya siyasî di herêmê de bi xweşikî bixwîne û dewleta di ser xwe re derbas neke. Mixabin derengbûna wê û nelihevhatina Kurdan dihêlînê çi dijminê Kurdan û çi dost nikanbin tiştekî ji te re biqedimînin di vê di vê dewletê îro di nav lepê wan de heyî yanî. Ev kêmasiya a Kurdayî û îro bi tehdîd metlûb e ji hêza Kurdî siyasî bi hemû aliyê xwe ve. Yanî ev mentiqê va yê min û va yê te û ev mentiqê ev sûcê te û ev sûcê min, ev mentiqa tu jiyana îro xelk di kampa de jiyan dike vê zivistana sar, îro zarok li kampan dimirin, îro xelk bê derman e, bê çek e. Yanî jiyana xelkê gelkî zehmet derbas dibe li Bakur Rojhilatê Sûriya û zembê wê di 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 istiyê yanî ev guneha di istiyê tevgera me yê siyasî bi hemû aliyê xwe ve û di sereke de em bibêjin aliyê peyeneke û û enekese ew her du aliyê sereke ne û îro Tevgera me yê siyasî dibê ew îspat bike ji hemû cîhanê re û ji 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 civaka xwe re ku ew hêjiyayî rêvebertiya wê bike. Derengbûna vê yekrêziyê encamê wekî viya wî dide. Îro em li hev dibûna, em yek deng bûna wê Rûsya hesabekî di bikira heta ku kanibiya hev çekdarana û daw exter bi Tirkiyê de ku bi ser me de bibêje. Lê em hêviyê xwe qut nakin û hêviyê me gelekî mezin in. Em dibê vê tabloyê xweşik bixwînin ev tabloya siyasî û ev defretê di ser xwe re derbas nekin û îdara Emrîkî nî bi rêvebertiya Biden sozê xwe ji ji hêzên herêmê re, sozê xwe ji gelên herêmê re hene ku wê wana nefiroşê, wê dikanibe alî wan bike ji bo ev xelk vegerin malê xwe. Îro gelê Girê Spî, Serêkanî, Efrîn ne li malê xwe ne, ne li milkê xwe ne, feqîrtiya dikişînin, zilma dikişînin. Yanî eger ku em dikaribin vê derfeta siyasî bi xweşikî îstiglal bikin û va dostê ku îro hêzên herî herî qewîn li dinyayê dostê Kurdan in. Em îro li Barlemana Ewropa ne, em îro li Kremlê ne, li Kongresla Amrîkirî ne, em derbasî Qesra Îlîzê bûn. Kanî çi encam da? Yanî ne maqûl e em dikanibin vê em vê derfetê di ser xwe re derbas bikin. Zem bi wê çaxê ê tevgera siyasî wê civak wê derbas bike ku nikan bi vê meseleyê îstiqlal. Belê spas bo te Ferhad Baqir parêzer û çavdêrê siyasî ku ji Kobanê di mêvanê me bûyî. Spas. Li parêzgeha Dêrazorê di teqînekê de serokê Encumena Xwecihî yê bajarokê.